Nêvî min Canê Ebdo ye, endama Navenda Lêkolîna Jineolojiyê ye. Wek tê zanin ku serhildana Rojhilat re bî ku serhildana jin bû. Serhildana jin jiyana azadî ku hane em bibêjin hate rakir dijî rejîma Îranê hane ku bi navê dîn û ol de ku xwe bi rejîma xwe em bibêjin îşkenceyê ser gelê Îranê û em ê Rojhilatê dimeşînê. Ser vê esasî serhildan wa derê hat çêkirin bi sêya jina Kurd a. Bi hemlaya Jin Jiyana Azadî li Rojhilat dest pê hate kirin. Em dinêrin ji wa demê de heta va derê çi xwestî rejîma Îranê îşkencî li ser gelê Îranê û Rojhilat em bibêjin dimeşînê gelê Kurd bi taybet dimeşînê. Çi xwestî ji wa demê va derê de em bibêjin qanûna xwe çi xwestî em bibêjin ser gel eş kir ku çito gel derdikeve serhildanê dijî va dijî va fikirê dijî va eno va zilmê ser xwe qebûl nake ew ji wî qasa Zilm li ser gel tê meşandin. Em dinêr ji wa demê vir de de çixwasa em bibêjin îdam çixwasî li dinyayê yanî qedexe kirine û ew jî dîsa jî wa demê û şanda de gelek kes em bibêjin gihane astê îdamê jî. Lê em tenê va de yekê nabêjin em dinêr piştî ku şoreş li Kurdistanê tevayê hate çêkirin bi taybet jinê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê hedef têne girtin. Em karin bibêjin Wek Jîna Emînî, Nagîhan Eriksor ku em bibêjin ew ya jî Başûrê Kurdistanê ku hedef hate girtin ku ew ya jî endameke jin bi taybet em bibêjin perwerde dikir ji bo azadiya jin û ji bo pêşketina jin di halî zanista de jî ew dikir hedef dihate girtin. Li jinên Kurd li kê derkevin em bibêjin ku serhildanê re serî xwe radikin li kîjan dewletê em bibêjin ê desthilatdar jina Kurd hedef dikir ji bo vîn û îrada jina Kurd bitirsin. Destpêka ku şoreş dest pê hate kirin ji hikûmeta rejîma Îranê bê ku bi rojan ew bi mehek û du bi warê qedandin. Lê bi serhildana gelê ku di Îranê de rabûyî ku dijî zilma hane rejîma Îranê li ser gel dimeşînê bi taybet jî ser jin in û her kesî ku di va serhildanê de serî xwe rakirî rejîma Îranê îşkenceyê herî giran ser wan hate meşandin. Lê gelê em bibêjin gelê Îranê û jin bi taybet çawa bi hember vê serî hildan û ji em bibêjin ji ji rejîma Îranê re serî xwe nade tewandin û ji bo azadbûna xwe jî bi taybet jin va demê dawî de me dît jineke werzîşvan jî heta nigihîştine asteke kuştinê ino de çi rêbazî hanî ku em bibêjin qetil li ser gelê xwe hate meşandin gelê Îranê rejîma Îranê meşand lê hember vê jî gel jî serî xwe nade tewand hetayî tevahî jiyanê jî ji bo serhildana Îranê serî xwe rakir û pêşgirî jî day ino got Em bibêjin gelekî ji bo azadbûna xwe ji bo îşkenceyê ser xwe qebûl neke çawa serê xwe hilday û tevahî jiyanê jî bi destek da va yekê. Navê min Şîrîn Hecî ye. Ez xwendekara ziman û wêjeya kurdî me, sala du ye. Ji xwe di derbarê şoreşa Rojhilat de te dît ku demeke berê şehîd Jîna Emînî şehîd ket ji ber ku têlek pûrê xwe xewimiyabû. Ji xwe li ser vê esasî niha jî serhildan li Rojhilat berdewam dike û em bibêjin Îran her astengiya li pêşberî xwendekaran derdixe ji ber ku ev serhildana li ser navê jinekê dest pê kiriye. Ji ber vê jî em bibêjin gelek xwendekar xwendekarên jin têne astengkirin ji bo ku nexwînin ji bo ku serhildanê re nebin. Lê îro em jî wekî xwendekar dema ku dibîsin ku li Rojhilatê Kurdistanê ango li parçeyê Kurdistanekê din Serhildanek li ser navê jinekê çêbûye. Bi rastî em moraleke bilind jê digirin. Ji ber vê jî em ji her alî de bi vê şoreşê re ne ku çi ji dest me bê jî em ê li kêlek vê şoreşê bisekinin. Ji xwe hêviya me jî ew e û daxwaz û xeyala me jî ew e ku em wek xwendekar karibîna beşdarî wê şoreşê bibûna û me jî cihê xwe di nava wê şoreşê de bigirta. Ji xwe dema ku tê gotin jin jiyan azadî ne tenê wek nav an jî slogan tê bangkirin. Ji xwe dema ku em vê hevokê dibîsin em wek jin em bêjin dikevin wê giraniyê û em hewl didin ku yanî ta ku ji dest me bê jî em hewl didin ku em bi qasî wê hevokê bi qasî wê sloganê derkevin û her çi ji alî xwendinê çi ji alî zanistê çi ji alî Em bibêjin şoreşên leşkerî de be jî em hewl didin ku têkevin wê giraniyê û wateya wê hevokê bidinê. Helbet wê ev serhildan bi ser keve ye ji ber ku em bibêjin jinên ku di vê şoreşê de cihê xwe digirin li ser bingehekî ku em bibêjin canê xwe jî feda fedayî vê şoreşê kirine ta ku ev şoreş bi ser keve ji xwe şoreşeke ku bi îrade û bi hezkirin û bi hêz dest pê bike yanî ne mumkîn e ku têk biçe ji xwe de dî. Em bibêjin şoreş erê aniha tenê li Rojhilatê Kurdistanê şoreşeke wanê dest pê kiriye lê li her çar alî Kurdistanê jî em bêjin çi jinên ku li çar alî Kurdistanê hene jî bi her rengî vê re disekinin. Ji ber wê jî em di wê hêvî û baweriyê de ne ku wê ev şoreş bi ser keve. Navê min Helîm e, Helîma Osman, rêxistina endama rêxistina Sara dijî şideta tundiya li ser jin. Li hember jinan û tundî heye ji ber jin azadiya xwe dixwaze, jin mafê xwe dixwaze, jin tekoşîn dike ji bo heta niha yanî ewa yanî heriyeta jinan hatê girtine, jin nikane wek jina kurd ew jina ereb ew jina siryan yanî derkeve meselen bi yanî rabe meselen ka bi hema tenê wek rejîma Îranê dixwaze jin di malê de wek hole be, wek xwarinê çêke, cila bişû, ji zilam zilamekî re jinlixî bike yanî wana bi vî çavî li jinê dinêrin. Bes hema ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê hîşt ku çar parçeyê Kurdistanê hîşt ku jin rabe serhildana ji bo dawa mafê xwe bike, ji bo dawa heqê xwe bike, ji bo dawa azadiya xwe bike. Jin hîro qebûl nake bindest bê. Jin dixwaze yanî zilam mesela niha dibê ez xwedî maf im, jin jî heqê xwe heye bi xwedî maf be. Di her cî de cî xwe bigire. Mesela di hêzê leşkerî de, di xebatê jin de, jin dixwaze xwe pêş bixe, ew jî ciyê xwe di wa derana de bigire. Ew jî li metirsiya wan a ku jin bibe xwedî tişt, xwedî biryar, xwedî îrade, qewûnbûna jinê bibînin ku ew rejîma Îranê were hilweşandin. Sedemê vî hawî jî naxwaze jin bigê azadiya xwe, pêşê li jinê digire. Ji ber jina kurd kane her tiştî bike. Metirsiya wan a di dilê rejîma Îranê de ku jin jî serhildanê rake ku li hemberî dewleta Îranê bisekine ku azadiya xwe bi ser xe ku welatekî bike welatê xwe xwedî ziman be, xwedî çand be, xwedî mafê xwe be. Yanî ew metirsiya wan a ji bo vî tiştî ye. Me dî ku hîro yanî jin tê qetilkirine, jin mesela tê her tişt li serî jinê ye. Çira heya na hîro ev şoreşa ji civak tevlê bê, bi xort tevlê bûne, ciwan tevlê bûne, yanî zilam emir bi mezin, temenê mezin tevlê bûne. Ê me tirsiya wan a ji bo jina kurd e û ê di de jî niha hîro mesela çira zilamek heta niha natê kuştine. Zilamek tiştek pê natê. Ewna timî li ser êrîşî li ser jinê dikin. Ji bo jin negê mafê xwe me tirsiya wan a ji jinê dê. Zane jin qewîn e û xwedî îrade ye. Yanî ê bi çavê rejîma Îranê şikênandî jin e, tirsê jin bibe xwedî maf, serok û û di mafê xwe di her derê de hebe. Ji ber vî hawî tim di serê jinê de lê dixin, jinê qetil dikin, çavê jina dişkînin ji bo jin dernekeve serhildanê. Û wê jin jî roj bi roj serhildana xwe temam bike û em jî em dibê jinê Îranê û jinê Başûr û jinê Rojhilat û jinê Bakurî Sûrî hemû li pişta jin in. Wê destê xwe bi destê hev kin, wê rejîma Îranê, rejîma Behs û rejîma Erdogan wê bişkênin, wê serhildanê çêkin, azadiya jinê, jin bigê azadiya xwe, jin bigê xwedî maf û xwedî îrade û xwedî helwesta xwe.